Ciyayên Nemrûdê li navarasta şaristaniyên Rojava û Rojhilatê cih digire. Bi peykerên mezin û gorên bîrdarî di lîsta UNESCO ya mîrasên cîhanî de cih girtiye. Ciyayên Nemrûdê bi siruşt û şaristaniya xwe di mehên zivistanê de jî bala geştyaran dikêşe. Li cîhanê dîmenên derketin û avabûna rojê herî xweş li Ciyayê Nemrûdê tên temaşekirin. Hejmareke zêde ya geştyar tenê ji bo temaşekirina vê demê berê Xwedê din lûtkeya Nemrûdê. Sala borî 170,000 kes seredana Ciyayê Nemrûdê kirin. Li gor sala borî hejmareke zêde ye. Bu sene 171 bin turist Nemrut Dağı'nı ziyaret etti. İsal ji 170,000 zêdetir kesan serdana Çiyayê Nemrûdê kirine. Sedî not ciwan yên navxwe, sedî 10 jî biyanî bûn. Sala par ji ber petaya korona hejmara serdanan daketibû 52,000 kesan. İsal baş hatine. Bi projeyên nû em dikevin salê û armanca me îsal pêşwazîkirina 300,000 geştyaran e. İlimizin turistik değerlerini yerinde görür, yerinde ziyaret eder. Ciyayê Nemrûdê govek textê xudayan hatiye binavkirin. Şûnwarê herî baş ya şaristaniya Komagene ye. Têkilbûna şaristaniyên Yunan Roma û Mezopotamya Kurdistanê ye. Her wiha gelek mînakên herêmî li xwe digire. Şaristaniya Komagene li ser rûbarê Feratê bilind bûye û dîroka wê vedigere 1000 sal beriya Zayînê.